Bismillahirrahmanirrahim. Divê em girîngiyeka geleka zor bideyne Quranê. Çunkî Quran çunkî Quran kelamê Xwedê ye. Kelamê Xwedê ye û ew kelamê Xwedê 100% wê ye. Û her pîteka Quranê tu bixwînî 10 xêra hesêb e. Û Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêjît xeyrukum men teallemel Qur'ane ve allemehu. Yanî xêrtirîn kes, baştirîn kes ew e yê yê xwe fêre Quran biket û yê alemêş fêrî Quran biket. Îca geleka muhîm e em xwe fêre Quran keyn û xeyrê xwe jî xeyrê xwe jî fêra Quran keyn. Û lêre de peyama min bi hemî qutabiyan û dayikûbavên wan ku ku biçîkên xwe fêra Quran ken û bênvedana havînê delîveka zêrîn e bo qutabiyan ku xwe fêra Quran ken. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.